Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Belê em dîsa dewam dikin. Ew zîn û perî û perîstar û xizmetçiyê xwe ve çûn cem Mem gura be ser xwe. Em wê dixwînin, em wê dewam dikin. Got çi? Got erzan mefiroşe umrê dayê, beyhûde mebe li canî bayê. Cama ecelê heta binûşî, nabînî ji bo xwe cam firoşî. Got erzan nebe. Erzan mefiroşe vî ilmê dayê, vî ilmê he winda neke, beyhûde mebe li canî bayê, beyhûde nebe tu canê xwe nefiroşe yanî nebe bayê ê canê xwe nefiroşe. Cama ecelî heta binûşî nabînî ji bo xwe canfiroşî. Bi cama ecelî wextê tu binûşî tu bimirî yanî wextê tu niho rihê xwe bidî Nabînî ji bo xwe canfiroşî. Vê canfiroşa henê ev e ku cana dibexşe, cana difiroşe tu nabînî. Dîsa xwe bi eqlî aşî nake, zincîrê cinoniyê reha ke. Bi ji aqlê xwe bîne serê xwe, dev ji dînîtiya henê berde. Lewra vegirîn me qeyd û zincî, rabî bi me re biçîne pêş mîr, bijin me qeyd û zincîrê te vekirin, rabe em tev de biçîn pêşiya mîr, ew mîr sahib kerem e, xwedan eta ye, zilla wî siha, perî huma ye, xwedan eta ye, kerema wî heye, siha wî jî weke perî huma ew teyrê ku di efsana de derbas dibit, Siha erşê wî welê zehf e, gelk e. Vêkdane ji bo teyar û ehbab hadir kirine bîsat û esbab. Ewî vêkdane hazir kirîne ji te re yar û ehbab hemî hazir kirine ji te re mehfîl rayêxistîne, xalî rayêxistîne, ew mehfîlê dikevin bin linga de pêk anîne. Sabit qedem e li daweta te, rodaye te bext û dewleta te, sabit qedem e yanî li ser soza xwe ye, ev soza dayî te, ro daye te bext û dewleta te, ro daye te û xilas yanî tişta li te kirî poşman e, rabe ev herî. Derhalî dema biçî miqabil, dê bo te bikit muradê hasil. Hema çema tu çûyî gihayî wê dê wê mirada te bike, îcar rabe ser xwe em biçîn. Çawa te te ji wî mirada dilxwaz ew rengehe dê ew rengehe te dê biket serefraz te çawa tu çi dixwazî wê wî miqamî Te serbilind kir, serefraz kir. Wextê ku Memê bihîstin ev pend, wextê Memê ev şîretên henê bihîstin, ev şîretên ku guhê wî neketî bihîstin. Ev regehe got ew yê hunermend, ew yê sinetkar holê got. Got çi? Got ez na çime hezreta çi mîran, ez na bime bende ê esîran, ez na çim hezreta ti mîra, ez na çim huzûra ti bega, ez nabim bende ê esîra, ew bi xwe esîr in, ez ê çawa ji wan re bim kole, ez tiştekî welê nakim. Ev mîr û wezîriya mecazî, ev şubede û xiyalê bazî, ev mîr û wezîriya ku mecaziye di vê dinyayê de, ev şubede an nexwe şubeze her du jî dibin xiyalê bazî yanî ev her du xiyal in wek sihê ne tên û diçin mirov pê mirov pê mirov diqey mirov tişt kem we hew fekê mirov mirov çû. Bilcumle betal û bêbeqa ne. Ev hemî betal in, beqa ji we re nînin, mayîn ji we re nînin, bêaqîbet in, hemî fena ne, aqîbeta we nînin, hemî winda biçin ez ê çi açim pêş mîr. Mîrê ku mirin hebit nemîre, vêca te'lîla xwe tîne, sebebê jî tîne, dibêje mîrik eger mirin pay wî mîrî hebe ew nemîre. Mezûlî hebit ewî esîr e, ji xwe wextê hin bikarin wî ezil bikin, hin bikarin wî ji paytextê wî danin, ew hema her esîr e. Vêca dibêje em çûne huzûrê mîrê mîran, bela xwe ji min vekin, ez ê çim huzûra mîrê mîran ku Xuda ye, wî hakim ê hakim û feqîran. Ew hakimê feqîre û êxsîran e. Şahînşehê mîr û padîşahan, bexşende ê tohmeta gunahan, ew şahînşah e, ew yê tohmetkar, yê gunehkar hemîçka efû dike. Ey ê çêkirî neynika cemalê, têra xwe nima bi zilf û xalê, ewî neynika cemalê eynka cemalê pispehîtayê xweşkayê pertewiyê wî çêkiriye, têra xwe nimaya bi zilf û xalê bi zilfa û xala jî xwe dertêxij derve yanî xweşkatiya xwe dertêxij derve. Fanûsê beden kirî mutella, têda ji me re kirî tecella, ev qefesa bedena me ewî holê spehî xweşkûy çêkiriye, tê re xwe kiriye tecella tê de dixweyê. Ev mîrê hekîm e zulcelal e, bê ezl û texeyur û zewal e, ev mîrê ev biçim cem hem hekîm e, hem qudretlî ye, Hem ezla wî nîne kes nikabî ji paytextê wî bide alîkê, texeyur û guherî jê re çênabe, zewal jê re çênabe, tunebîn jê re çênabin. Tezwîcî kirin di alema xeyb, tebîdî kirin bi emrê la reyb, ba kûre ê baxê iz û nazî, sed şikrî ku bikî û serferazî. Bêje Bakûre ê baxê iz û nazîn. Yanî em Bakûre ne, em fêkiyê yanî em hê bakîre ne. Em hê nû ne. Em baxê iz û nazê de em bakîre ne. Sed şukrî ku bikî û serfirazîn. Sed şukir ji Xweda re ku em serefrazîn îro em ne Sed şikir ku îro em serefraz în, em serbilind în. Haşa ku divê seraya fanî bê cennetê ednê cawîdanî. Haşa di ku vê seraya fanî de behsa dinyayê dikit, ev seraya ku ji destê me herit, bê cennetê ednê cawîdanî ev bica neçî cennetîk welê dewamî de em xwe li vê dê mijîl bikîn. Heywansifet em bikîn zinayê beyhûde di meskenê fenayê. Wek heywana em rabî biçîn cem hevdû zinayê bikîn û beyhûde biçîn meskenê fenayê tiştîk welê em nakîn. Terdamen û sernikûn û merdûd şermende biçîne pêşî mebûd. Em dewa xwe bilewitînî, dewa xwe pîs bikîn, sernivz bibîn, welê biçîne pêşî Rebê xwe, mebûdê xwe. Em wê tiştê nakîn. Mebûdî ji bo me hûr û xîlman tezyînî kirîne di baxê Ridwan. Evî mebûdê em herî pêşiyê, hûr û hûrî ji me re hazir kirine, zarokên xizmetê bikin ji me re hazir kirine. Em ê çin wî baxê Ridwanê de, ew muntezir in li rehleta me, ew hêviya ku em biçîn wê dê fexrê dikin ew bi daweta me, atê banî me bikin ew ê fexrê pê me kin. Lê cennetê aşiqan cuda ye, mîadê liqayê kibriya ye, cenneta aşiqa, evîndara, bêje başqe ye, cuda ye. Alîtir e ew ji baxê Ridwan, ew vêca hê bilindtir e ser baxê Ridwanê, nakuncîne wê çi hûr û hîlman, çi hûr û hîlman jî nagên wê dê. Hêvî dikin em ewê ji mebûd nînin me bi xeyrî wî çi meqsûd? Em hêvî ji mebûdê xwe dikîn me ji xeynî wî ti meqsed nînin, ji xeynî meqseda îlahî gava ewî kir temennê axir dergahê vebû li ber wî hadir. Axtê ewî temenê me xilas kir, emrê me xilas kir bila dergahê me vebit. Teyrê ku qefes li ber vebûyî, ev rengehe firî wekî nebûyî. Ew teyrê ku di qefesê de behsa mem dikir, bi vî şeklî firî, heçku neyî destê xwe ji qeydê gil kişandin, destê xwe ji vê qeyda axê û tuneyê kişand, çengê di dilê xwe raweşandin, çengê dilê xwe holê raweşand, Şehbazî ji qeydê merkeza ferş perwaze kir û giheşte Zil'erş. Yanî mirin û mir û çû.